Şervanên Encûmena Leşkeriya Minbicê gav bi gav berve nêzî kontrolkirina tevahî bajarê Minbicê diçin û her wiha pevçûnên dijwar diqewimin li çargoşeya ewlehiyê di navberê şervanên Encûmena Leşkeriya Minbic û çekdarên DAIŞ ve. Encamên herî dawê ji pevçûnan îro zivra Kurel Erdiyê û taxa Tebanê ya ku li navenda bajar dikeve hatin kontrolkirin ji aliyê şervanan de û ana şer li derdora nexweşxana Emel, bazara sergirtî û rêka Cezîrê diqewime. Dest pê dikin me ev der gişt rizgar kirî. Yanî ji do û îro me ev der gişt rizgar kirî. Nav destê ji dade. Çete zaten li wan xin û jî zaten direvin. Yanî li hemberî me nema kar bisekinin. Bi carê de ew ezameta wê, quweta wê nemayî. Ew mekteb mayî, meşfa mezin mayî û camiya mezin mayî ev der destê wan man. Tenê sê nuqte ne çar nuqteyê wan man. Diyar e ku hemû navendên çekdarên DAIŞ bûye armancê lêdanên şervanên Minbicê, lewra ku çekdarên DAIŞ bi awayekî zêde agir bi malan dixe ta ku xwe ji lêdanên şervanan û firokeyan biparêze, li gel bikaranîna sivîlan wek mertalên zîndî. Merkeza bajêr de hatine tengavkirin. Tevayî miletê sivîl ê gemanê di nava bajêr de belkî bi hezara çendek mal in kom kirine cem xwe. Ji bo him ji êrîşê şervanên Qesedê wana xwe biparêzin, êrîşêke Qesedê Meclisa Eskerî Minbic û Qesedê bikin ji wê xwe biparêzin, him jî ji ber teyara belkî xwe biparêzin. Çekdarên DAIŞ tevî bikaranîna hemû şêwaz û cureyên pevçûnan di nava bajar de lê ew bi tevahî hatine dorpêçkirin û ber bi têkçûnê diçin. Niha di nefesa dawiyê de ne esas ciyekî pê diherin tune, belkî muhawelê xwe dikin van medeniya dirya wana re bixwazin tek tûk birevin. Melumatê gece me hene ededek hijmare kêm maye yanî belkî ne bi seda be jî heta kêmî seda be yanî ya derdora sedî be ya wa be ew jî mesela wextê yanî zêde riyê tektîka cem wan nemaye ya wê întîharî be ya jî qenas in. Operasyona Fermandar Fêsel Bavê Leyla bo rêzgarkirina bajarê Minbicê di yekî heyva Hezîrana borî de dest pê kir. Her wiha operasyon di roja xwe yê 68emîn de dewam dike û gihayê asta herî dawê ji kontrolkirina bajarê Minbicê yê ku li rojhilatî parêzgeha Heleb dikeve bi 90 kîlometr. Baran Misko, NRT, Navenda bajarê Minbicê.